پشتی دەستپێکردنا شەڕێ داعشê pitir ji 600,000 kesan awareyê parêzgeha Dog bûn û çendîn kes jî bûne qurbanî. Lêweke tê gotin qurbaniya pileyek zarok bûyne. Ji ber ku jê kêmtirîn mafên xwe yên destpêkî bêbeher bûyne. Hin jê rêxirawan jî radibin bi encamdana hin çalakiyan. Ji bo van zaroyan da ku jê keş û hewayê nava kempan da dîr kevin. Yek ji berpirsên kertên kempan jî dibêjîtin. Rewşa zaroyan di nava kempan da gelekî xirab e. Mizêm çine cîwarê xwêr ke Daişî mestandîn ma ke zaroka çinyariya bikin seredana a cîwarê xwe bikin me geleke bîriya û cîwarê xwe kiriye Daişî mestan be em hatin mezê em gelek xweşî bibin. Ew cihêtke heyn me dû rewde wêt heyn dû rewde heyn ji her kampekê ji 2,000 zarokî kerte rojê 15-20 zarok biçin û ew ê rewdê xweş bîra bikin yan ew dir hemû heridmînin ser ku logamêt xurban xîveta da û bîriya ew welatê xwe şingala xwe kirîne. Yek ji berpirsên rêxirawan jî gazindeya kêmtirxemiya rêxirawan diketin bi taybet karkirin lê ser layanê deroniyê zaroyan. ما گل پرورده روش آوا یاریت کم کریم با زاروکا و دیسه هر خلقی که خیر خواهی شد دستیاری کاری درش کتا یاریت زاروکا مال هم گین نرک خرابه به هنده دیسه مناسبه سر سال ام سر زاروکا بن خیوت بالاوه کن چونکی سقا زوستان رنگ ولی بکت بزاوا زاروکا درفه خیوت اب زحمت بیته به هنده اف زاروکا تنید بن خیوت و خو مجیل کنه و جیان خو سروشتی بنسری ام دکیاری جیب گینه. Nêzî 300 rêxirawan lê seranserî parêzgeha Dog hene û her êk jî lê jêrnavekî hatiye tûmar kirin. Lê berdewam gazindeya wê yekê tê kirin ku zûrbeya wan bi nav rêxirawin. Ev jî dê demekê da ye ku bi hezaraha zarok bûyne qurbanî û eşkêmtirîn mafên xwe bêbeher bûyne. Abdusamat Rêkanî, NRT Duhok.